Di destpêka operasyona Bakurê Reqayê Hêzên Sûriya Demokratîk sê gund kontrol kirin û Amerîka beşeke nû ji çekan pêşketî ji heman hêzan re dişîne. Ketîbên Îslamî bi topên Hawnê û Cehenem êrîşî taxa Şêx Meqsûd kirin û li gundewarê Efrînê artêşa Tirkiyê 200 metrî derbasî zemîna Rojavayê Kurdistanê dibe. Li bajarê Amûdê ENKS banga xwepêşandanekê li dijî kiryarên PYD dike û hin jêderên taybet dibêjin sedemên tolhildanê li pey girtina ciwanên Amûdê hebûn. Belê temaşevanên hêja careke dî me vegerin Amûdê li gel mêvanê xwe Enwer Nas û endamê Partiya Yekêtî. Ez bi hêvî me vê carê deng baş be. Birêz Enwer tu dengê min dibîze gelo? Belê belê fermo kerem kir. Belê birêz Enwer ez ê pirsa xwe ji te bikim xwepêşandana we ji bo çi ye? Armanca sereke çi ye û hûn ê gelo tiştekî bi dest bixin? Destpêkê dê êvar baş ji te û temaşevanê te re. Bêguman ji xwepêşandana me ku îro li gora biryara Emîndariya Giştî ya Encumena Niştimanî Kurd li her du bajara Girkêlegê û li Amûdê wê li darxistin saet şeşê îro êvarî ye. Belê. Ev xwe ev sekna hanê, mangirtina hanê li dijî kiryarên PYD'ê got bi rastî ber bi kesên sivîl û gund û bajarê Kurda di berdewamiya di van kiryarê xwe yî teror ku li dijî miletê me yî sivîl tê kirin. PYD'ê bi rastî îro rêzgirtin û hirmet ji mala Kurd re nehiştiye, ji xelkê Kurd re nehiştiye. Bêguman evaya jî Wek erkekî û wacibê me ye ku em Encumena Niştimanî Kurdî îro dengê xwe bilind bikin û bigihînin hemî hêzên navdewletî bin, kesê mafê mirova be ku van kiryarana rawestîn li dijî miletê me Kurd li vê dikê bi vî awayê teror ku li dijî zaroka û malan û mendalan û hemû hirmet ji mala re nehiştî vê partiya hanê. Belê birêz Enwer, di baweriya te de dê welatî ji bilî enekese beşdar bibin, gelo ew tirs hatiye şikenandin? Bê guman çi partiyê tekale ku ev ezmûna hanê dû dirêj bû di Rojhilata Navîn de ji partiyê Be'es bigir heta ku partiyê ku totalîtar bûn, bê guman tirsekê dixin nav dilê miletê Kurd, miletan de. Lê miletê Kurd ji roja roj de weke Encumena Niştimanî Kurd xebatek dû dirêj heye. Me gelek cara Ev awayê hanê em ev ezmûna nam têr derbas bûne û em ê her û her berdewam bin li dijî van kiryara re. Bê di dilî em ê rawestin li hemî kesê ku bixwaze miletê me bêrûmet bike, mala Kurd bêrûmet bike, destdirêjiya bi bavê malê miletê me em ê her û her me qebûl nekin û em ê rawestin di wecihê wan de bira kî bê yanî. Belê birêz Enwer, we haziriya ti astengiyan kiriye ku ji aliyê alîgerên PYD'ê ji we re çêbibin, bi taybetî ku niha operasyona Reqayê bi rê ve diçe. Em heta an em neçûn cihê ku biryar tê hatî stendin wê xortê bijdar bibin. Lê çi astengiyê ku çêbibin jî karekî me karekî eşkereyî û sivîl e. Em li dijî biryar û kiryarê PYD'ê berdewam in ku ev karana bi serê vî miletê hanê dike. PYD xidmeta rejîma rejîma Sûrî û desthilatdarê ku miletê Kurd kirine heta roja îro dê tiştê ku PYD bi serê miletê Kurd kiriye ji 63 ji roja desthilatdariya Be'es hatiye vê welatê hanî nikarîbû wek ku PYD îro ku bi serê vî miletê hanî kiriye. Çend xortê gomanê, çend zarokê gomanê PYD dixwaze ku wan jî penaber bike û bi derkevin ji dervî sînora jî yan jî di şerekî ne diyar û ne xuya ji gelê me ve ku wan jî winda bike têde. Belê birêz Enwer, eger kesên ku beşdarê vê xwepêşandinê bûn rastî îşkenceyê hatin û te'dê hatin, hûn wek enekes e hûn nikarin xwe bixine berpirsyar, hûn hûn tiştekî ji van kesê ku eger tiştek bo hat bikin. Çi pirsyariya bi serê vî miletî hanê bê, îro kesê xwe dike desthilatdar ew berpirsyar e. Kesê xwe dike desthilatdar di hundirê Herêma Kurdistana Sûrî de çi kesekî go li kêrî eşkenceyê bibe ya astengiyekê bibe ew berpirsyar in û em ê dawiyê raya jî raya giştî bidin xuyanêkirin bê tawanbar kî ye û ew berpirsyarê win. Ême berpirsyariya me ew e ku em xizmeta gelê xwe bikin û em dengê miletê xwe bigihînin hemî hêzên Navdewletî got ev kiryarana divê rawestin li dijî miletê me. Enwer Naso, endamê Partiya Yekîtî ji Amûdê gelek spas bo dem û beşdariya te. Derbarê rewşa meydanî li Sûriyê li rojhilatê gundewarê Himsê şer û pevçûnên tund di navbera hêzên rejîmê û çeteyên rêxistina DAIŞ'ê de rû dan. Jêderên xwecihî ji gundewarê Himsê dane zanîn ku di şeva borî de li derdora Girê Sewanê yê bi ser navçeya Hewasîz ve pevçûnên dijwar di navbera hêzên rejîmê û çeteyên DAIŞ'ê de qewimîn û di encamê de bi dehan kuştî û birîndar ji her du aliyan ve ketin. Her wisa li gorî heman jêderan got piştî şer bi demekê çeteyên DAIŞ'ê Girê Sewanê ji destê hêzên rejîmê derxistin. Ji aliyekê din ve li bakurê gundewarê Helebê hate ragihandin ku Artêşa Azad hejmarek xalên nû ji destên çeteyên DAIŞ'ê derxistin. Li gorî agahiyan ku îro danê sibehê Artêşa Azad operasyoneke berfireh li navçeya Hor Kilis ya ku dikeve bakurê Helebê de li dijî çeteyên DAIŞ'ê dest pê kir ku piştî şer ta çend demijimêran berdewam kir. Hêzên wê karîbûn gundê Feyrûziyê yê li nêzî sînorê Tirkiyê kontrol bikin. Her wisa hate zanîn ku di encama pevçûnan de bi dehan ji çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin û ziyanên madî mezin gihandin heman rêxistinê. Li gundewarê Şamê li navçeya Qelemon ya Rojava hewldanên leşker û milîşeyên rejîmê ku li hember ketîbeyên Artêşa Azad bi pêş ve biçin berdewam in. Jêderên leşkerî ji navçeya Qelemon ragihandin ku di heyama 24 demjimêrên borî de Leşkerên rejîmê bi piştevaniya milîşeya Hizbullah hewl dan navçeyên di navbera bajarokê Ersal û Qelemon de kontrol bikin, lê ew rastî bersiveke tûj ji aliyê ketîbeyên Artêşa Azad ve hatin. Di encamê de hejmarek leşkerên rejîmê hatin kuştin û hin tank û cebilxaneyên wan jî hatin têkşikandin. Di heyama van pevçûnan de hin çalakvanan dane zanîn ku artêşa Libnanî bi topên giran xalên Artêşa Azad li navendên Beramîl û Filêta yên sînorî topbaran kirin, bêy ku ziyanên wê werin naskirin. Di heman demê de ketîbeyên Artêşa Azad li bajarê Dareya yê ku dikeve rojavayê gundewarê Şamê de, daxuyanî kirin ku hêzên wan êrîşeke leşkerên rejîmê bi ser navenda başûrê bajêr ve bersiv dan û ziyanên madî û canî mezin gihandin leşkerên rejîmê. Çavkaniyên xwecehî diyar kirin ku leşkerên rejîmê bersiv li ser vê êrîşê dan û bajarokê Xanişîh û Zakiya yên li derdora Dareya topbaran kirin. Di encamê de hejmarek welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan û hejmareke din jî birîndar ketin. Her wisa hêzên Artêşa Azad ji aliyê xwe ve xalên rejîmê li navçeyên Dêrmakir û Decanî yên Qelemon bi topên giran armanc kirin û ziyanên madî û canî gihandin wan. Ji aliyekî din ve li başûr û rojavayê gundewarê Helebê kampaniya topbarankirinê ya firokeyên Rûsî û yên rejîmê hîn didûme. Toreyên ragihandinê yên gundewarê Helebê dane zanîn ku di heyama 24 demjimêrên borî de firokeyên Rûsî û yên rejîmê navçeyên Asya, Ertîk, Keferhemra, Enedan û Tirba Înglîzê bi dehan êrîşên asîmanî armanc kirin. Di encamê de ziyanên madî û canî mezin gihane sivîlan. Her wisa heman jêderan dane diyarkirin ku rêya di navbera bajarê Daret'izze û herêma Efrînê de jî ku tê re alîkariyên sotemeniyê dihatin veguhestin, bi hejmarek êrîşên asîmanî hatin topbarankirin û bi sedema vê yekê ajokareke kamyonekê jiyana xwe ji dest da û ziyanên madî mezin li navçeyê çêbûn. Li Başûrê Kurdistanê hêzên Pêşmerge bersiva êrîşeke rêxistina DAIŞ'ê ya teror li Aniya Başîqe dan û şer di navbera her du aliyan de derkete holê. Jêderekî ji hêzên Pêşmerge diyar kir ku îro di demjimêr pêncê sibê de grûpek ji çeteyên DAIŞ'ê êrîşî bargehên hêzên Pêşmerge li gundê Kanûniyê yê li Aniya Başîqe kirin û şer di navbera her du aliyan de rû da. Heman jêderî da zanîn ku piştî demeke biçûk hêzên Pêşmerge karîbû êrîşa DAIŞ'ê bişkînin û du çeteyên wan jî kuştin û hejmarek ji çeteyan jî birîndar ketin û yên din reviyan. Her li Başûrê Kurdistanê artêşa Tirkiyê dîsa hin navendên navçeya Amîdî ya sînor bi dijwarî topbaran kir. Li gorî hin jêderên xwecehî ku careke din artêşa Tirkiyê asîmanê Başûrê Kurdistanê binpê kir û gundê Daşîş Orha yê bi ser navçeya Perwarî yê girêdayî Amêdiyê bi dijwarî topbaran kir bê ku ti ziyanên madî yan canî çêbibin. Hêjayê bibîrxistinê ku bi bahaneya hebûna kampên pkk, artêşa Tirkiyê gund û bajarên Başûrê Kurdistanê yên sînor topbaran dike û ta niha ji ber van êrîşan gelek ziyanên madî û canî çêbûne. Li Bakurê Kurdistanê hate zanîn ku mayîneke çandî bi tirimbêleke artêşa Tirkiyê de li bajarê Wanê teqiya û tê de şeş leşkerên Tirkî hatin kuştin û Tirkiyê gerîlayên PKK'ê tawanbar kir. Artêşa Tirkiyê di riya daxuyaniyekê de diyar kir ku dema tirimbêleke artêşa wan li gerîlayên PKK'ê li bajarê Wanê digeriyan rastî xefkekê hatin û mayîneke çandî bi tirimbêla wan de teqiya û di encamê de şeş leşkerên Tirkiyê hatin kuştin û du leşkerên din jî birîndar ketin. Di daxuyaniyê de hat ku piştî teqînê artêşa Tirkiyê li heman navçeyê rastî topbarana mûşekan hatin, bê ku encamên topbaranê bidin diyarkirin. Her li Bakurê Kurdistanê li bajarê Amedê bi alîkariya Şaredariya Bajarê Mezin a Amedê pêşengeheke pirtûkê hate lidarxistin. Di pêşengehê de nivîskar û hunermend bi nav û deng bi xwendekarên berhemên xwe re civiyan û bi hezaran pirtûkên kurdî hatin firotin. Pêşengeha ku şeş rojan raxistî ma bi dawî hat û encamên wê hatin belavkirin. Agahiyên bêtir di rapora nûçegihanê me Mihemed Mehdî de. Bi dirûşma li warê şaristaniyan li ber ronahiya pirtûkan, îsal pêşengeha pirtûkan a Amedê ya duyemîn bi kelecanekî germ li Amedê hate lidarxistin. Bi sazkariya Komeleya Nivîskarên Kurd, Pena Kurd, Eğitim Sen, Kurdî Der û Weşinxaneya Aramê û bi alîkariya Şaredariya Bajarê Mezin a Diyarbekir, pêşengeha pirtûkan ji nêzî 100,000 wêjehezan re mazûvantî kir. Di pêşengeha ku ji şeş rojan pêk hat de, xwendevanên pirtûkan keysa xwe dîtin ku pirtûkên nû bistînin û bi nivîskarên navdar re hevnas bin. Çalakiyên wiha ji bo geşedana ziman, ji bo danasîna pirtûkan, bo xwendina pirtûkan derfeteke baş dide hem ji bo weşanxane hem ji bo nivîskaran û nivîskar û xwendevan jî bi vê awayê hev dibînin. 72 weşanxane bi hemû pirtûkên xwe beşdarê pêşengehê bûn. Bêguman daxwaza pirtûkên kurdî ji salên borî zêdetir bû. Wê ji hezên kurd ji aliyekî pirtûkên kurdî sandin û ji aliyekî jî pirtûkên xwe bi nivîskarên kurd dane îmzakirin. Helbestvan Ehmed Huseyniyê ku îsal di organîzasyonê de wek mêvanên rûmetê hate îlankirin, ji Orient Newsê re got ku ev pêşengeh ji bo rewşenbêriya civaka kurd gelek baş e, lê tenê bi serê xwe têhna dilan naşkîne. Bi pêşengehekê û di dua û bi sisiya birîna ku heyî derman nabe. Her wiha ew tînahî û bêrîkirin û hewldana zeftkirina rihê pirtûkan û rihê peyvê ji xwe her têrê nake. Çimkî bîra me, hişê me, hebûna me giş bi pirsa pirtûka qedexe hatî girêdan. Pirtûkên ku dihatin şewitandin. Di pêşengehê de her wisa ji bilî pirtûkan gelek çalakî, panel, konsert û axeftin hebû. Loma Dewrêşê Evdî jî ji ewê hinkî dûr ketiyê, em bibêjin navê wî û Edûlê der derketî. Her çiqas ji ber gef û metirsiya şerê Bakurê Kurdistanê rêjeya beşdarvanan li gor sala par kêmtir bû jî di encama şeş rojan de rêje wek 100,000 hate diyarkirin. Gorey sala par îsal ez barim piçekî eleqe kêmtir heye. Îro ji ber atmosfera piçekî girjî, alozî, piçekî bêntengî ev atmosfera şer bandor li ser her tiştî çawa li ser her tiştî dike her wiha li ser fuarê jî pêşengahê jî kiriye wisa xuya dike. Lê dîsa jî pirtûk hez, wêje hez li Amedê zêde dibin. Xwendina kurdî zêde dibe ev jî bandoreke erênî li hatina fuarê jî dike. Piştî şeş rojan pêşengeha pirtûkan li Amedê bi dawî hat û do encamnameya çalakiyan ji aliyê Şaredariya Bajarê Mezin a Diyarbekir ve hate belavkirin. Mihemed Mehdî, Orient News, Amed. Belê temaşevanên hêja bo rawestandinê li ser vê mijarê an hemê berê xwe bidine bajarê Amedê ji wê de nivîskar Umer Dilsoz li gel me ye. Birêz Umer tu bi xêr hatî vê bultenê. Mebesta we ya sereke ji vê pêşengehê çi bû? Belê, mebesta me ya sereke ji vê pêşengehê ew bû ku pirtûka nû xelkê bajêr bigihînin hev. Yanî mebest ew bû ku di nav vê alozî, girj û nexweşî û şerê Bakurê Kurdistanê de pîçek be jî miletê vê derê bêhnekê vede, hinekê bibîne ku aliyê din jî yê jiyanê heye, jiyan bi her awayî dewam dike. Yanî mexsed jî ew bû ku bi pêşengehên vî awayî rêya rewşenbîriyê, rêya pêşkeftina fikr û ramana di nav civakê de belav bibe. Belê birêz Emer, hejmara nivîskaran çawa bû û pirtûkan, hejmara pirtûkan ka çi qeysî ku beşdarî vê pêşengehê bûn? Îsal nêzîkî 72 weşanxane beşdarî vê pêşangehê bûn û bêguman her weşanxanê bi dehan nivîskarên wan hebûn û hema bêje nêzî zêdetir sed nivîskarê me dikare bêje li wê derê berhev bûn, bi xwînerên xwe, bi xwendevanên xwe re hatin cem hev, danûstandin bi wan re kirin, derbarê berhemê xwe de nêrîn bi hev re parve kirin. Yanî ez dikarim wiha bêjim, îsal li gel vê girj û aloziya li Bakur jî beşdariya pêşangehê baş bû, li goreyî salên borî rêk û pêktir bû. Di warê ewlehiyê û serûberiya fuarê de jî mirov dikare bêje îsal ji salên borî pisportir, baştir, rêk û pêktir û serûbertir bû. Belê Belê birêz Omer, gelo nivîskarên ku beşdarî vê pêşengehê bûn tenê ji ji Bakurê Kurdistanê bûn an jî ji parçeyên din jî beşdarî vê xwe pêşengehê bûn? Belê. Ji parçeyên din yê Kurdistanê jî beşdar bûn, ji Rojava beşdar bûn, ji Başûrê Kurdistanê beşdar bûn. Gelek nivîskar ji Ewropa jî hatin di fuarê de amade bûn. Yanî fuarekî mirov dikare bêje hinekî rengê Kurdistanê tê de hebû, Kurdistanî bû. Belê birêz Emer di pirsa min î dawî de helwesta welatiyan ku seredana we kir çawa bû? Helwesta welatiyan seredana pêşangehê kir erênî bû, xweşbînî û dilxweşî li standan geriyan, beşdarî bername, panel, dem şevên helbestxwendinê bûn û demeke xweş bi derê derbas kirin, roj jî xweş bû yanî em wisa bêjin seqayeke xweş bû jî. Hefteyekî têr pirtûk min pê têr xwendin min dikare bêje ser Amedê de çû borî derbas bû. Omer Dilsoz, nivîskar ji Amedê gelek spas bo dem û beşdariya te. Belê temaşevanên hêja vê awayên giştên dawiya bultena xwe di dawiyê de dubare kirina ser nûçeyan. Di destpêka operasyona Bakurê Reqayê hêzên Sûriya Demokratîk sê gundan kontrol dikin û Amerîka beşekî nû ji çekên pêşketî ji heman hêzê re diçîne. Ketîbeyên Îslamî bi topên Hawnê û Cehenem êrîşî taxa Şêx Meqsûd kirin û li gundewarê Efrînê artêşa Tirkiyê 200 metrî derbasî zemîna Rojavayê Kurdistanê dibe. Li bajarê Amûdê enekesê banga xwepêşandanekê li dijî kiryarên PYD dike û hin jêderên taybet dibêjin sedemên tolhildanê li pey girtina ciwanên Amûdê hebûn. Belê temaşevanê hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya bultena xwe ta bultena sibe bimîn di xêr û xweşiyê de. Dem baş.